Belê bîneran CHP êdî CHP partiya damezrênerê Komara Tirkiyê Kemal Atatürk e li salên bîstan sedsala derbasbûya hatiye damezrandin. Pêşrawiya hemû qonaxên krîtîk yên Tirkiyeyê kirine bêguman di gelek serdeman de di gelek kawdanan de derbas bûye lê piştî Recep Tayyip Erdogan AK Partî damezrandî êdî CHP li desthilatê hate dûrxistin bû partiya duem. Lê derencamên hilbijartinên vê carê yên şaredariyan ku li Adarê bi rê ve çûn, careke din CHP piştî 20 û tiştek salan bû partiya piranî li Tirkiyeyê niha wekû şaredarî metropolên Tirkiyeyê hemû di destê wê de ne ji bilî ku di hikûmetê de nîne di parlemanî de opozîsyon e. Musa Ceylan, ew endamê CHP'ê ye li bajarokê Tartos digel me ye. Birêz Musa, dema te baş be. Êdî gelo CHP ku niha bi fiîlî hizba piranî ye li Tirkiyê, desthilata 60% ya Tirkiyê di destê wê de ye, weke îdarekirin û pêdana xizmetguzariyan bi hewlatiyên Tirkiyê, dê çi bike di çarçovê vî kongreyê de gelo? Şimdi bu Tüzük Kurultayı'nda Belê, di vê kongreyê de guhertin reng e, reng e gelek bê. Îradeya xelkê wê reaksiyona wê diyar bê. Lê demên borî Ozgur Ozul dema hate nava CHP bû serok gotineke binamos kir û got divê ev yek hebe û gotî em ê beriya hilbijartinê me hilbijartinek hebe ku kandîdan hilbijêrin pêştir nehat cêbecêkirin lê Di kongreya Kurultay ku ya bîstem e di nava partiyê de wê guhertinek hebe, berî hilbijartinê nemzet wê werin diyarbekirin lê merkez jî hûn dizanin ku bi teskiye hind kes wê bên diyarkirin lê eger hemû bi vê awayê hatibane diyarkirin nedibû. Lê hin kesên siyasî evên ku ku dibin serokên şaredariyan û hin kesên pispor ku kesên kem in akademîsyen in di nava hizbê de reng e werne diyarkirin û her wiha hêz e dema ev kesên hinê bêne pêş û babetekî normal e, babetekî siruştî ye. Evên hinê wên bên kirin. Niha tu zanî jî CHP xudan kevneşopî ye. Di heman dem de CHP der encamê hilbijartinên şaredariyan meha Adarê hevsengiya hêzê li Tirkiyê bi temamî guharî. Em şên bêjin CHP niha desthilatdar e, CHP partiya yekem e li Tirkiyê. Kewata di çarçovê vî serdemî û niha de gelo tê payîn ku CHP bername û sîstemê xwe jî biguhere? Partiyeke pragmatîst be, li gor serdemî tev bigere. Bêguman wê vê yekê bike, ji ber ku her tiştê niha tê kirin di nava ankêtan de tu dibînî ku partiya yekem e di hilbijartina dawiyê ji de hûn dizanin ku serketineke mezin bi dest xist. Ev e pêwîst e demokrasiya navxwe bihêz bixe û her wiha pêş bixe. Partiyeke sosyaldemokrat e CHP hûn dizanin ne otorîter e ne jî parteke rast û mihafizekar e. Pêwîst e ev partî demokrasiya navxwe de pêş bixe. Hûn dizanin ku CHP endama Sosyal Internationala navdewletî ye. Pêwîst e li gel van yekan bigunce. Kolgeh û binemayên partiyê li ser vê yeke ne. Pêwîst e vê demokrasiyê pêş bixe û her wiha pitir vekirî be li hemberî derve û siyaseteke paralêr cêbecê bike, serûçavên nû bên pêş û her wiha kadroyên nû bêne pêşê ne tenê di nava kadroyan de, di nava programê de, di navbera peyrewê de û her wiha di Demekê de ku gelekî bihêz e, babetekê giring e ev bê kirin. Ji bo serokên şarederiyan dibe û ji bo her kesek dibe. Hûn dizanin serokê şarederiye bila sê car bibe serokê şarederiyê. Lê şeş caran nabe. Digel vê partiyê ku demokrasiye negunce. Wiha tê pêşbînîkirin. Ku ev partihanê nikare kadroyên zîrek bîne pêş. Yanî ev rexneyek bû li wê dihate kirin. Lewra pêwîst e van yekan serrast bike. Weke te gotî CHP endama sosyal demokratên cîhanî ye. Weke te gotî jî bariyê bi prensîpên demokrasiyê ye. Helbet yekî ji binaveyên prensîpên demokrasiyê desteberkirina azadgiyê ye, azadgiya zimanê dayikê ye, azadiya karê rêkxiraweyê ye bi hemû pêkhateyên nava Tirkiyeyê. Tirkiye welatekî fire pêkhate ye tu zanî. Kewate heta vê gavê jî îro jî raportekê me hebû sebaretî zimanê kurdî. Yanî kurd bi milyonan e, li Tirkiyê bi dehan milyonan heta vê gavê zimanan yê perwerdeyê nîne. Kewate di çarçoveyê van pirsgirêkên esasî yên Tirkiyê gelo tê payîn CHP çi bike, siyaseta xwe çawa bigoncîne digel serdemî, digel waqeyê ew ê heyî? Şimdi bu, bu konuda net bir şey yok. Ama Di vê babetê de boçûneke dirust û eşkere tune lê ev siyaseta xwe CHP berdewam bike, CHP renge cihê xwe bigire di nava radîkalan de, di nava zimanî de, perwerdeyê de çawa dibê çawa nabe gelek behsa wê yekê nake. Lê qonaxên li hemberî me di nava di nava programa hizbê de wê tiştên wiha hebin yan ne, zimanê dayikê bi taybetî em nizanin renge di nava programê de tiştek hebe yan jî nebe. Niha ew program tê amadekirin babetên azadiya gotarê, ziman. Bale. Ev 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 kodên ku hene di nava wan de em wan e temaşeyê we bikin di nava CHP'ê de xelkên nîştimanî hene dema ku dema ku ew bên guncandin di warê zimanî de di warê teleba bingehîn ya kurdan de ku nizîkî 20 milyon Kurdan di nava Tirkiyê de dijîn wê û û dixwazin ku çend sal e dixwazin perwerdeya bi zimanê dayikê bibînin, dema ku gavek wiha nehatiye havêtin tenê gotiye kursî bila Kurdî bila hebê di nava qutabxaneyan de dibistanan de bila bixwînin modelekî wihayê hebû lê ya esil çawa ye Bi mixabinî ve ev nebûye rojev wer we nehatiye cîbicîkirin. Lê ez wiha dibînim ku di babetê zimanê dayikayê de CHP wê gavên cidî biavêje. Belê, Birêz Musa Cîlan endamê CHP'ê li bajarokê Tahirloz li Tarsos êdî piçek keftan vê bi zehmet bû. Bi her hal gelek spas bû te.